Temaşevanên birêz li ser vê mijarê me mîvandariya Doktor Tariq Xêrkî, cigirê Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanê kiriye. Doktor dema te baş be, spas ji bo beşdarbûna te. Bi rastî li Rojavayê Kurdistanê asta binpêkirina roj bi roj zêdetir dibe. Çi ji revandina zarokan be, çi ji revandina rojnamevanan, terorkirina siyasî, nehiştina jiyana siyasî. Di nerîna te de sedem çi ye ku di vê dema dawiyê de asta binpêkirinan zêde kirine? Ji PYD'ê asta binpêkirinan di dermafê enekesê herwiha zarokan de zêde kirine. Silav ji bo te û bînerên bernama te. Em dizanin Rêveberiya Xweser desthilata PYD îro li Kurdistana Sûriyê berdewam e li binpêkirina mafê mirova de û taybet kesên çalakvanên siyasî û kesên rojnameger û ew kesên em bêjin nêrînên siyasî cuda hizir dikin. Ev siyaset tê tunekirina jiyana siyasî, tunekirina rewşa siyasî û jiyana em bijin azadiya tak ya takê Kurd li Kurdistana Sûriyê. Ev siyaset berdewam e. Em ne em nebêjin îro diyardeyekî nû e siyaseta wa siyaseta wa yanî roja îro bûne desthilat heta niha siyaset berdewam bûye û her Her tim di stratîjiya wan de tunekirina nêrînên azad. Ew jî tê wê wateyê valekirina em ê bêjin kesên rewşenbîr, kesên çalakvan, kesên rojnameger, kesên nêrînên cuda wa bike xelk berê xwe bidin ji koçberiyê û jiyana xelkê me li Kurdistana Sûriyê bike jiyanekî tarîk. Encamên van van kiryar û binpêkirinan dê çi be li ser civaka Kurdî, li ser Rojavayê Kurdistanê, li ser pêşerojê wê çi bin? Madam ev binpêkirin wê berdewam bin. Yanî encamê wê pir xirab in, negatîf divegerê li ser rewşa giştî. Yanî xelk hêdî nema a emn û aramiyê hest pê dikit. Aramî têk diçe. Xelk Berê xwe di koçberiyê, valekirina gund û bajarên Kurdistana Sûriyê û ev jî siyasetan wan e. Yanî ev inîka ev siyaseta wan hatine ji bo tunekirina Kurda, ji bo valekirin û çolkirina gund û bajarên Kurdistana Sûriyê û taybet ew kesên xwediyê hizrên cuda, xwediyê ramanên cuda. Belê. Çareserî çi ye doktor? Divê çi were kirin heta ku ev binpêkirin di dermafê rojnamevanan de binpêkirinên ku li Rojavayê Kurdistanê têne encamdan çareserî çi ye divê çi were kirin? Bi nêrîna min ev desthilata he bi her şeklekî bi her şêweyekî em ê bêjin nêrînên azad qebûl naket. Divê fişarek zextek em ê ji dextekî rêxistinên mafê mirovan kesên azadîxwaz em bêjin kesên welatparêz dextê li vê rêveberiya hev bike heta va binpêkirina rawestîne û taybet encûmana Kurdî jî divê rola xwe bilehîzit û xwe bibîne berpirsyar li ber gelê xwe de ber miletê xwe di vê qonaxa hestiyar de. Îro du berpirsyaretî tê tê xuyakirin, berpirsiyetiya tevgera siyasî wek encûman, kiyanek siyasî divê rola xwe bileyîze û wek dî jî divê kesên em bêjin rewşenbîr, kesên welatparêz, rêxistinên mafê mirova ev doseyên binpêkirinê mafê mirova ji asta navxweyî derkeve bigihên em bêjin Me bigihên mehafilê duwelî bikevin cerayê me îro ceramin tên kirin ceramin nema dî hîdî tê qebûlkirin li ser ev tawanê çêdibin. Belê. Di te behsa berpirs berpirsyaretiyê kir. Di nerîna te de Qesedê nexasim fermandarê Qesedê Mezlûm Kobanê ku garantorê PYNK'ê ye çima bêdeng e? Deselatdarî bi destê Qesedê de yan bi destê ev ciwanê rêxistina ciwanê şoreşger e ku bi van binpêkirinan radibin, zarokan direvînin, rojnamevanan direvînin, jiyana siyasî tune dikin. Binêrin em din berpirsiyaretiya wek qanûnî berpirsiyaretiya Mezlûm Ebdî ya lê Mezlûm Ebdî tê xuya roj bûyer. Piştî bûyerê ji me re xuya dibe tu rola wî bi tu rola wî em bêjin erênî pozîtîf di di vê rewşê de nîne bilakis bûye edatek jî ji astengî li pêşiya prosesa em ê bêjin aştiya navxweyî yanî rola wî xuya tê xuyakirin biryara serekî biryara fermî ji Qendîlê neş ji Qamişlo neş destê Kurdê me ew destê kesanê bi ser birê PYD'ê xwe ve ne biryar ji Qendîlê tê Birya ne ji Qamişlo. Belê. Dawîn pirsyar ma doktor li ser rojnamevanan e. Ji di vê dema dawiyê de bê guman bi em bêjin hejmarek rojnamevan hatin binçavkirin û revandin. Heta niha jî çend kes hatin serbestberdan û heta niha jî peyamnêrên me û Rêbaz News ne diyar e. Sedem çi ye ku rojnamevan têne armanckirin, çima dixwazin rastiyan veşirin, çima naxwazin bi tenê ew li li qada Rojavayê Kurdistanê hebin? Belê ji ber ku ew ji rastiyê ditirsin, kî ne yê rastiyê eşkere dike, yê rastiyê eşkere dikin ew rojnamevan in, ew in yê ji mafê wa bigihên bi em bijin bingeha rastiyê û rastiyê veguhozin ji bo gelê xwe. Ji bo vê yekê ew dijî rojnamevana rawestin ji ber rojnamevan ew in yê peyama rastiyê, peyama digihînê xelkê xwe û ew naxwazin em bêjin rastiyê li ber çavê xelkê zelal bikit, xelkê dî hişyar bibe, daxwaza mafê xwe bikit, binpêkirina rawestînin. Gelek spas ji bo Doktor Tariq Xêrkî Cigirê Serokê Şepêla Azadiya Kurdistanî. Gelek spas ji bo beşdarbûna te.